Ji destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê ve qenala KNN ji yekemîn dezgehê ragihandinê bû ku rewşa Rojava bi giringî şopand. Di destpêka meha şeşan sala 2012 de yekemîn tîma Kenalê bi armanca şopandina ji nêz ve bûyerên rojane gol Rojava de qewîmin derbasî herêma Cezîrê bû. Xwepêşandan, mîtîng, çalakiyên hemû aliyan û rewşa jiyana welatiyan a rojane KNN li gorî derfetan weşand. Guhertinên mezin û bûyerên bi bandor roj bi roj ji aliyê KNN ve dihatin şopandin. ما ابو خدا هناك مالا 20 چون ايه گرتن و ايه کشتن بس ما خوديها Di destpêkê de şerê serê kaniyê ji roja yekemîn ve û koçberiya xelkê wî bajarî û hemû bûyerên trajîdî ku di encamê de qewimîn li ser ekranên KNN hatin weşandin. Herwiha şerên got li hemû bajar û navçeyên herêma Cezîrê qewimîn mîna şerê Tilhemîs, Tilbrak, Cez'a, Tilkoçer û herî dawî aniya şer li Tiltemir KNN karîbû tê de şahid be. Nêzîkatî û proseyên siyasî danûstandina navbera aliyên siyasî li Rojava û piştîniyên siyasî KNN hewl da ku ji temaşevanên xwe re rihînî bike. Nerînên rewşenbîr, nivîskar, siyasetmedaran di derbarê rewşa siyasî, aborî û civakî ya Rojava di riya hevpeyvînên taybet de gihan li raya giştî. KNN di nav vê rewşa Rojavaya tevlihev de li gorî îmkan û derfetên xwe her wextî nebû layîngirê to aliyên siyasî û hewl da ku berpirsyariyeke netewî bi heman nêzîkatiyê nerînên cuda û rastiya bûyeran wek got dibe biweşîne.